Radyoyê Dengî Gel de bin. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku dernhêja îro 5 Kanûnê 2023 sêşeme li Brukselê saet 12 ye li Amedê jî saet 14 Em bi nûçeyên nîvro li gel we ne dest pê çend ser nûçe. Parêzerên Ocalan piştî erdhejê serlêdana hevdîtina bi lez kirin. Rewşenbîr û aktîvîstên Alman û Belçîkî gotin divê Ocalan tavilê azad bibe. HPG sûcên şerên artêşa Tirk a dagirker eşkere kirin. Gerîla TV dîmenên operasyona şoreşgerî Leyla Amed weşandin. Û çalakvanên çalakiya edaletê ji Amedê banga bicihanîna xwastekên girtiyan kirin. Dubare roj baş were gudan hêja ji bo Rêber Abdullah Ocalan piştî erdhejê serlêdana hevdîtina bi lez hat kirin. Doh serê sibehê bi navend Gemlîkê li Behra Marmarê bi pîleya 5.1 erdhej rûda. Erdheja li peravên navçeya Mudanya ya Bursayê çêbû bi kurahiya nêzî neh kîlometreyan kete qeydan. Vê yekê gumanên derbarê rewşa Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ên li Îmraliyê de zêdetir kir. Buroya Hiqûqa Sedsalê diyar kir ku ji ber erdheja li Gemlikê çêbûye fikarên wan ên li ser Îmraliyê zêdetir bûne û ji bo hevdîtina bi lez a bi Rêber Ocalan û girtiyên din re serlêdan kir. Ji parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê Rêzan Sarica, Raziye Ozturk, Ozgur Faîk Erol û Mazlûm Dînç ji bo hevdîtina bi miwekîlê xwe Rêber Ocalan ku ev zêdetirî 33 meh in tu agahî jê nayê girtin, serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş jî serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Parêzeran di hinceta serlêdana lezgîn de erdheja ku doh li li Gemlikê bi navend Gemlikê bi bi dijwariya 5.1 çêbû nîşandan ku dixwazin demildest bi Abdullah Öcalan, Yildirim, Konar û Aktaş re hevdîtinê çêbikin. Parêzeran got vê rewşê fikarên li ser erdheja Marmarayê ku ji erdhejên mezin ên şeşê Sibata 2023 û vir ve tê kirin, zêde kiriye û nêz kiriye. Girava Îmraliyê jî li ser xeta fay a van erdhejên ku pêkane çêbibin. Li ser encamên erdheja ku duh çêbûyî rewşa muwekîlan û li ser erdheja Marmarayê ku ew dixwazin tavilê hevdîtinê bi muwekîlên xwe re çêkin. Mafê hevdîtinê yê Rêber Abdullah Ocalan û her sê girtiyên din ên bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin di navbera salên 2021 û 23 de Her yek jê ji bo sê mehan herî kêm pênc cezayên dîsîplînê li Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din hatin birîn û mafê wan ê hevdîtinê hate astengkirin. Gudanîja balafirên şerên dewleta Tirk bombe li Bamernê barandin welatiyek şehîd bû. Li gor nûçeya Rojnewsê balafirên şer ên dewleta Tirk a dagirker Danê vê sibehê bombe li bajarokê Bamernê yê parêzgeha Duhokê ya Başûrê Kurdistanê barandin. Di encama êrîşê de welatiyek şehîd bû, du welatî jî bi giranî birîndar bûn. Li aliyê din tê ragihandin ku balafireke bê mirov bi bi nimzî li ser asîmanê Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cudî digere. Nayê zanîn ku ev balafir ya dewleta Tirk a dagirker yan jî ya koalîsyona navneteweyî ye. Dewleta Tirk dîsa kêliyek berê êrîşî gundekî Şehbayê jî kir, kesek birîndar bû. Li gor agahiyên ji herêmê hatin wergirtin, dewleta Tirk a dagirker bi balafireke bê mirov ya bombe barkirî êrîş bir ser gundê Herbilê yê kantona Şehbayê. Hat ragihandin di encama vê êrîşê de kesek birîndar bûye, navê wî nehate eşkerekirin. Û li Bagokê jî wê tevgera dagirkeriyê were destpêkirin. Dewleta Tirk a dagirker li Bagokê tevgera dagirkeriyê berdewam dike. Li gor agahiyên ji herêmê hatin bidestxistin, hinek herêm hatine qedexekirin û zext li gel tê kirin. Tê ragihandin ku di demeke kin de wê li Bagokê tevgera dagirkeriyê were destpêkirin. Belê gudanîja piştî van çar nûçeyên lezgîn em derbasî nûçeyên xwe yên din dibin. Aktîvîstê Belçîkî got Abdullah Ocalan çavkaniya hêviya gelan e, nivîskarekî hilberîner e. Ji bo pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ku dehê cotmehê li 74 navendên cîhanê hevpar dest pê kir, Ji beşên cuda yên qada navnetewî piştgirî berdewam dike. Ji tevgerên civakî yên li Belçîka aktîvîst Diego del Nord ji ANF'ê re axivî, got, Paradîgmaya Konfederalîzma Demokratîk ya Rêber Ocalan ji bo lêgerînerên cîhaneke nû bûye çavkaniya hêvî û sûdwergirtinê. Diego destnîşan kir ku kampanya ji bo azadiya Abdullah Ocalan gelekî girîng e. Û wiha pê de çû, Ji deverên cuda yên cîhanê mînak mirovên li Hindistan, Filîpîn, Kolombiya, ji herêmên cuda yên Ewropa paradîgmaya Konfederalîzma Demokratîk a Abdullah Ocalan wekî îdeolojiyeke sûdwergirtinê dibînin. Bi dîtina min paradîgmaya Abdullah Ocalan gelekî wêrek û çavkaniya sûdwergirtinê ye. Nîşanê me dide ku em bi pirsgirêkên heman rengî re rûbirû ne. Bi taybetî mijarên netewe-dewlet, sînor, nasnameyên cuda yên dema dawî timî dikevin rojeva gelekî girîng e. Li hemberî van pirsgirêkên ku em pê re rû bi rû ne, paradîgmaya Abdullah Ocalan rêya rizgariyê nîşan dide. Del Nord destnîşan kir ku ji bo azadiya Abdullah Ocalan divê li her derê têkoşîn bê meşandin. Divê em daxwaza azadiya Ocalan bikin, her wiha xwendina berhem û fikrên Ocalan wê bi kêrî me bê. Abdullah Ocalan di heman demê de nivîskarekî hilberîner e ku têkildarê dema heyî xwedî fikrên kûr e. Je trouve que c'est très encourageant. Je trouve que ça montre qu'on a des réalités dans nos territoires très différentes, mais qu'on fait face à le même genre de problème. Û endama Yekîtiya Pêşîgirtina Şerê Nukleerê Penteler jî got Abdullah Ocalan divê azad bibe. Endama Yekîtiya Hekîmên Navneteweyî ya ji bo pêşîgirtina şerê nukleer Gîsela Pantulex ku piştgiriyê dide kampanya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî derbarê kampanyayê de axivî. Gîsela daxuyakirin ku tecrîda giran a li ser Rêber Ocalan îşkence ye û pê hiqûqa navnetewî tê binpêkirin. Got parêzvanên mafê mirovan tecrîdê wekî îşkence qebûl dikin. Tirkiye aliyê peymana li dijî îşkenceyê ye lê di gelek mijaran de Hukmên vê peymanê binpê dike. Gîsel anî ziman ku hikûmeta Almanya, dewleta dewletên Ewropa û Rojava ji ber berjewendiyan girêdayî Tirkiyê ne. Li dijî binpêkirinên mafan ên Tirkiyê bêdeng in. Gelê Kurd Abdullah Ocalan wekî lîder dibîne û paradîgmaya wî dişopînin. Ji ber vê divê Abdullah Ocalan azad bibe û tev li pêvajoya aştiyê bibe. Endama Yekîtiya Pêşîgirtina Şerê Nukleerê Gîsela Penteler girîngiya kampanyayê destnîşan kir. Got kampanya pir girîng e û ji ber vê em tevlê bûn lê hîna negihîştiye çapemeniya alîgir û mirovan. Mînak li Almanyayê wisa ye agahiyên derbarê rewşa Birêz Ocalan û kampanyayê de tenê li dora aktîvîstên têkildar dimîne. Ji ber vê divê ev mijar demildest bê bidestgirtin, divê em di vê mijarê de zextan bikin. HPG got sûcê şerên artêşa dewleta Tirk a dagirker berdewam dikin. HPG ragihand ku artêşa Tirk a dagirker bi teqemeniyên qedexekirî, gazên kîmyewî, droneyên bombebarkirî sûcên şer dewam dike. Li ser çalakiyên gerîla û êrîşên artêşa Tirk daxuyaniya berfireh da. HPG bi berfirehî got li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl roja duduyê Kanûnê Saet di çardan de li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekê nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin, derbe li çeperekê hat xistin. Sisiyê Kanûnê saet di 14 û 10 deqan li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran dest li dagirkeran hat werdan. Êrîşên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî, gazên kîmyewî û dronên bombebarkirî jî HPG wiha destnîşan kirin. Rojên yek, du û sisiyê Kanûnê li herêma Metîna çeteyên şerên li qada berxwedanê ya Girê Çarçelê pênc caran bi dronên bombebarkirî, carekê jî bi gazên kîmyewî, du caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Sisiyê Kanûnê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Ortê du caran bi gazên kîmyewî, Du caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Çarê Kanûnê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çeperên şerên li qada berxwedanê ya Girê FM'ê carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Sê û çarê Kanûnê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çeperên şerên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî 18 caran bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. Sisê Kanûnê li herêma Zapê çeperên şer ên li Şehîd Diyar carekê bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. HPG li ser êrîşên din ên artêşa Tirk a dagirker jî ev agahî parve kirin. Rojên yek, du û sê kanûnê li herêma Garê qada Deşta Kafya du caran, li herêma Xakurkê qadên Xinêra Jor, Ava Lolanê û Goşînê pênc caran, li herêma Metîna qada gundê Dergelê du caran bi giştî neh caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Dîsa rojên du, sê û çarê kanûnê herêmên Zap û Xakurkê bi balaf bi helîkopterên êrîşê hatin bombekirin. Herêmên Zap Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombekirin. Û Gerîla TV dimenên operasyona şoreşgerî ya Şehîd Leyla Sorxwîn belav kirin. Gerîla TV dimenên amadekariya operasyona şoreşgerî ya Şehîd Leyla Sorxwîn weşandin ku li Metînayê hate lidarxistin. Dîmen bi giştî ji sê parçeyan pêk tê. Di beşa destpêkê de Endamê Fermandariya Biryargeha Navendî ya HPG Heqî Armanc, beriya çalakiyê bi hêzên gerîla re civînê li dar dixe, diyar dike ku çalakî ji bo bîranîna fedayiyên pêşeng Baran Çirav, Binevş Vejîn û Amed Avesta tê kirin ku di 26 Mijdara 2022 an de li Metîna operasyona şoreşgerî ya Girê Heqarê li dar xistibûn. Gerîlayên ku beriya çalakiyê ji kamereyan re axivîn bi wesîleya salvegera damezrandina PKK'ê jî peyam dan. Em ê biçin dijmin bin bêxîn bî. Serkeft. Sa germ nêz nebin, ecele nekin. Ema çavê me li hedefa me ye. Em wek ku em kilît bibin mutlaq gerek bigihîjinê. Li ser vî esasî em wisa Bigihîjin hedefa xwe. Çavê hemî hevala li wê be yanî. Li hevalê xwe ye parastina hevalê xwe esas digire û dijminê xwe kuştina yê esas digire. Yanî hemî evê me gerek ser vî esasî be. Yan tiştê em bêjin ev in, car dî em ser sala partiyê li we û serokatiyê gelê me hemî em pîroz dikin ji niha de û di çalakiya we de em serkeftinê dixwazin. Jûr jûr. Hava hava yekî hîzayê. Îro 26ê Mijdarê ye. Sersala partiyê jî demekê kin maye. Lê hevalê xwe li tûn tiştek bêjin hûn êrişê de cihê xwe digirin. Heval zaten em diçin em qolê êrişê de cihê xwe digirin bi kêfxweşiyek e. Yani sibê 27 Mijdarê em bi vê hatina minesebat a 27 Mijdarê damezrandina PKK sibê em îro diçin çalakiyekê. Yani em diçin em ê çalakiyekê êrişê derxin. Em ê ser bêxin. Yani em encamekê xwe dibigirin. Em ê barê de zaten diçin. Rêber. Hevalê şanî ser ziman em ji qadê teqê de cihê xwe digirin. Yanî em bi kêfxweşiyekî herî mezin a diçin ser çalakiyê de û cihê xwe digirin. Wala jiyan sersala partiyê ye 27 Mijdarê îro 26 mehê ye. Ji bo operasyonek şoreşgerî hûn ê Hevalên çi hemle şoreşgerî îxanetê toqatekê lê bidin û nêdin. Greva birçîbûnê ya li girtîgehan di roja nehan de didome. Girtiyên PKK û PAŞKî di çarçova kampanyaya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de di 27 Mijdarê de dest bi çalakiyê kirin û dê heya 15 Sibatê ev çalakî bidome. Du girtîgehên din jî tevlî çalakiyê bûn. Girtiyên PKK û PAŞKî yên li girtîgeha Tîpa E ya Çankırı û li girtîgeha Tîpa S a bi ewlekariya bilind ya Kavaka Samsunê jî tevlî çalakiya greva birçîbûnê bûn. Bi vê yekê re Hejmara girtîgehên ketine greva birçîbûnê derkete 106 an. Li aliyê din Erhan Kaya yê 28 sal in li girtî ye, bi peyamekê bang kir got xwedî li çalakiya me derkevin. Girtiyên li girtîgeha Tîpa T hejmar du ya Kayseriyê çalakiya greva birçîbûnê lê didome, çalakiya xwe wekî pênc rojan dorvegerî didomînin. Erhan Kaya ev 28 sal in girtî ye, banga xwedî derketina çalakiyê li hemû beşên civakê kir. Kaya da zanîn ku girtiyên li Girtîgeha Qeyserî jî teva li kampanya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî bûne û anî ziman ku heta ku daxwazên wan neyên bicihanîn dê çalakiya xwe berdewam bikin. Çalakvanên Nobeta Edaletê jî xwestin tavilê tecrîd rabe û Rêber Ocalan azad bibe. Duh bi pêşengiya Komeleya Piştevaniya bi Malbatên Girtiyan re TUAYDER bi dirûşma Ji bo edaletê tecrîdê bişkînin, ji bo aştiya civakî em bibin dengê zindanan Nobeta Edaletê da destpêkirin. Çalakî di heman demê de li herêma Çukurova, bajarê Mêrsîn û Edenê jî dest pê bû, tê payîn li gelek navendên din jî berfireh bibe. Di roja duyem ya Nobeta Edaletê ya li Rezana Amedê de dayikên aştiyê yên di çalakiyê de bang li Wezareta Edaletê kirin ku tavrê tecrîd bi dawî bike, Rêber Abdullah Ocalan û hemû girtiyên siyasî azad bibin. Ji bîna serok rabû ku bira vê tercihê serok bidin alî. Li her terefê dinyayê basine xwendin, her terefê dinyayê açıklama kirin, tercih gotin yanê tişkî ne baş e, tişkî nexweş e. Yanê salê divay dema vêce salê çiqas qediya kes malbata wî naçe barê, evûkatî naçin barê. Kes zane ka Yani çi halî de ye, çi durmê de ye. Sonî meşa Gemrîkê ji dest pê kir, wî jî qebûl nekirin. Ê çare ma çi ma? Çare hefsiyê me ma. Hefsiyê me înca rabûn vî barê giran qelaftin ser milê xwe, gotin em ê têkevin greva birçîbûnê, em ê heya sevatê deherro deherro em ê li ber hevdû bibedinin, em ê bikevin vê grevê. Amacê me qebûl nekin, em ê Yanî dewamlî jî têkevnêkî. Yanî tercî yanî tişkî nexweş e. Yanî min gozê edalet baqanî dike yanî birankî yanî dişinmîş bi. Em jî daxwaza me em bira zarokê me neçin ilimê, bira zarokê me neçin mirinê, bira cenaze ji hefsa dernekevin, em wan tiştan naxwazin. Em destekê din zarokê xwe. Em ji wî zarokê xwe dikevin greva birçîbûnê. Çi ji milê me de jî bê em ji wî zarokê xwe em ê destek bikin. Tecrîda ser Serok Ocalan û ser zarê me, zarê me cezaeviyê de ne. Vî tecrîd ser wan rabidiye, ser cezaeviyê rabidiye, ser zarê me, ser me gişka rabidiye em ketin nobetê. Em ê heta ji dest me were em ê têkevin nobetê, em ê têkevin açliqgreviyê, çi îcab bike em ê têkevin. Em li paş zarê xwe ne. Banka me li edalet veqaniyê. Di mudekî nêz de eger ku derdê kezevê nedîtike, ku nizana derdê kezevê ku çiqas zor e, bira di anî de ecele apar topar bira di tecrîda li ser birê Evdila Ocalan rake ku li ser bi tûna hevçe jî were rakirin ku em bêjin ku tûna hevçe ku çaxê tecrîd were rakirin malbat jî bi wan re nefesê tê standin. Însanetiya wa dikin gazî beqanê wa dikin gazî yanî însan heqleriya wa dikin yanî bira destê xwe bidin ser wijdanê xwe. Yanî di ti tarîxa dinyê de yanî kesî nediye ku demekî rêberê gelkî, rêberê civakî, rêberê gelkî ku di kirine yanî girtine kirine tecrîtê di bin tecrîtê jê tecrîtê digirtin eva çar sal pênc salê wî ku qe bi malbata xwe re nayê li hevdîtin bibe, nayê li parêzerê xwe re hevdû hevdîtin bike. Yanî viya ti ehlaqê însanetiyê de tune, ti ehlaqê qanûn û ti mîzana ti însanetiyê de dinya de jî tunîne. Rêberê me azad bikin. Ger azad berdin em azadiya rêberê xwe dixwazin. Ji bo greva birçîbûnê ya li girtîgehan banga piştgirî hat kirin Rêvebera HDP'a Amedê Serra Bucak û Hevseroka DBP'a Amedê Sultan Yaray. Derbarê çalakiya greva birçîbûnê ya girtîgehan ya li dijî tecrîdê de axivîn. Serra Bucak got, Zext û êrîşên li ser girtîgeh û gelan girêdayî tecrîda Îmraliyê ne. Tecrîda li Îmraliyê tê jiyîn bandor li ser hemû girtîgehan kiriye. Sedema vê ev e ku rêveberiyên girtîgehan ji tecrîdê hêzê digirin û pêkanînên kêfî tên meşandin. Serra da xuyakirin ku divê tecrîd bi giştî bê şikandin û dengê girtiyên di greva birçîbûnê de li derve bên bihîstin û got, Partiyên siyasî, rêxistinên civaka sivîl, rêxistinên maf divê dengê girtiyên di grevê de ne bibihîstin. Encax bi vî awayî em dikarin pirsgirêkan çareser bikin. Hevseroka DBP'a Amedê Sultaniye Ray jî got, Gelê Kurd li dijî zextan têdikoşe. Bi sedsalan e hebûna Kurdan tune tê hesibandin, em ê tecrîdê bişkînin, em bi israr û biryar in divê gelê Kurd xwedî li vê berxwedanê derkeve û ji vê koletiyê xelas bibe. Rojnamevan Abdurrahman Gök ê bi awayekî bêhiqûqî hate girtin tehliye bû. Duyemîn danişîna doza edîtora Ajansa Mezopotamya Abdurrahman Gök ku di 25 Nîsanê de hatibû girtin li pêncemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Amedê hate darxistin. Gök bi îdiaya endamtiya rêxistinê û propagandaya rêxistinê tê darizandin. Rojnamevan Gok, parêzerê wî û nûnerên rêxistinên pîşeyê yên rojnamevanan di danişînê de amade bûn. Abdurrahman Gok di parastina xwe de îdiayên şahidê eşkere Umît Akbiyik derewandin. Kîjan salan li kîjan saziyan karê rojnamevaniyê kiriye bi belge eşkere kirin. Parêzerê Gok Mehmet Emîn Aktar jî diyar kir ku şahid îtirafkarekî kadroyê polîsan e lewma divê îfadeyên wî esas neyên girtin û daxwaza tehliyeya wî kir. Di encam de dadgehê bi şertê qedexeya derketina derve biryara tehliyeyê da û danişîna dozê taloqî 12 Adarê kir. Li Meletiyê di operasyona qirkirina siyasî de sê kes hatin binçavkirin. Îro danê sibehê cendirmeyên dewleta Tirk li navçeya Yazihan ya Meletiyê bi ser malan de girtin. Di welatiyên bi navê Bahar Köse, Ahmet Turan, Sertkaya û Tahsîn Çolak binçav kirin. Hat zanîn ku kesên binçavkirî bi îdiaya alîkariya fînansî dane rêxistinê tên tawanbarkirin û ew birin Qereqola Cendirmeyan ya Batalgazî. Rojnamevan Kemal Çomanî jî banga azadkirina rojnamevan Silêman Ehmed kir ku ji aliyê PDK'ê ve hatiye revandin. Got têkoşîna ji bo azadiya Silêman Ehmed di heman demê de têkoşîna li dijî faşîzma li tevahî Başûrê Kurdistanê ye. کە هەواڵی ڕفاندن و بێسەروشوێنکردنی ڕۆژنامەنووس سلێمان ئەحمەدم خوێندەوە، تووشی شۆک نەبووم بەڕاستی، چونکە ئێمە لە شەڕێکی گەورەداین بەرامبەر دوژمنانی ئازادی و دیموکراسی لە هەرێمی کوردستاندا. بەڵام. دەبێ هەمیشە ئەوەمان لە یاد بێ کە بە تەنها خەباتێکی دیموکراتیک و سیاسەتی ئەخلاقیانە سیاسەتی ئەخلاقیانە دەتوانین دوژمنانی ئازادی و دیموکراسی و پێکەوە ژیان ناچار بکەین بڕوا بێنن بە وەکێکی و ئازادی. بۆیە داکۆکی کردن لە سلێمان داکۆکیە لە ئازادی و بەشدار بوونە لەو خەباتە دژ بە نیۆفاشیزمەی لە هەرێمی کوردستان لە گەشەکردندایە. ئازادی ڕادەربڕین کۆڵەکەیەکی بنچینەییە بۆ ئەوەی کۆمەڵگایەکی دیموکراتیک و ئازاد گەشە بکا. نەتەوەی دیموکراتیک. دروست نابێ ئازادی نەبێ، ئازادی مانایەکی نیە ئەگەر سنوورەکانی ڕەخنەکردنی سیستەم بەتایبەت سیستەمی سیاسی و ئابووری و سەربازی ڕەخنە نەکرێ. سلێمان ئەحمەد بەو بڕوایانەوە تێکۆشاوە بۆیە لای پارتی دیموکراتی کوردستان وەک هەڕەشەیەک تەماشا دەکرێ. سیستەمی نێودەوڵەتی و داگیرکەرانی کوردستان سەد ساڵە کوردستانیان پارچە کردووە و گەلی کورد و گەلانی ناو خاکی کوردستانیان لێک دابڕیوە. ئێستا تەنها پارتی و داگیرکەرانی کوردستان بە تایبەتتریش پارتی و تورکیا. YPS li Mecidiyeköyê û Arnavutköyê çalakiyê li dar xist. Yekîneyên Parastina Sivîl her du çalakiyên li du navçeyên Stenbolê girte ser xwe. Di daxuyaniyê de hat eşkerekirin ku Yekîneyên YPS ya Şehîd Nûrî Yekta 29 Mijdarê li Mecidiyeköyê û Yekîneya YPS ya Şehîd Brûsk Dersim 29 Mijdarê Li Arnavutköyê wesayîtên faşîstên MHP'yî dane ber agir. Hat gotin têkoşîna me li ser xeta paradîgmaya modernîteya demokratîk ya Rêber Apo ye ji bo gelan nasname û jiyaneke azad esas digire. Têkoşîna me ya li dijî faşîzma ku dijminahiya gelê Kurd dike wê berdewam bike. Yên ku xizmetê ji faşîzmê re dikin û hîmê jiyana xwe Li ser qirkirin û kuştinê ava dikin wê hesabê vê yekê bidin. Parêzer Zuhal Işık bertek nîşanî biryara derbarê doza Vartinîsê de da. Sisiyê Cotmeha 1993 li bajarokê Vartinîsê navçeya Til ya Mûşê avahiyek hatibû şewitandin û ji heman malbatê neh kes hatin qetilkirin. Têkildarî komkujiyê doz hatibû vekirin piştî biryara xirakirinayê Dadgeha Bilind doz ji nû ve hatibû destpêkirin. Danişîna biryarê ya doza Vartinîsê li yekemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Kirikkaleyê doh hat lidarxistin. Dadgehê bi hinceta Demboriye biryara betalkirinê ya dozê da. Cîgira Serokê Baroya Amedê Parêzer Zuhal Işık li ser mijarê daxuya kirin ku doza komkujiya Vartinîşî di dozên kuştinên kiryar nediyar ên din de jî polîtîka bêcezahiştinê mijara gotinê ye. Di sûcên li dijî mirovahiyê de demborî nepêkan e. Tevî ku komkujiya Vartinîsê sûcê li dijî miroviyahiyê bû jî bi hinceta demboriye doz hat betalkirin. Zuhal her wiha da zanîn ku biryar li dijî hiqûq û wijdan û ehlaq e û got ya daraz dimeşîne polîtîka bêcezahiştinê ye vê di doza komkujiya Vartenîs de xwe daye nîşandan. Hem demborî hem jî pêknehatina biryarên dadgehan ên di pêvajoya darizandinan de tên dayîn nikare bê qebûlkirin. Doza komkujiya Vartenîs di navbera sedan dosyayên ku polîtîka bêcezahiştinê pêk hatiye de cihê xwe digire. SOHR'ê ragihand ku di kemînekê de şeş endamên komên Îranê hatine kuştin. Li gorî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê SOHR'ê gelek endamên komên alîgirên Îranê di nava kuştî û birîndaran de gihîştin nexweşxaneya Tedmurê. Li gorî SOHR'ê çeteyên DAIŞ'ê dema erebeyeke leşkerî ya komên girêdayî Îranê di ser riya Tedmur Humusê re derbas dibû mayînek bi wan de teqand. Di encam de şeş kes hatin kuştin, gelek jî birîndar bûn. Beriya du rojan jî çeteyên DAIŞ'ê bi çekên giran li ser riya Rojavayê Dêrazorê êrîşî nuqteyên Dîfa El Wetanî kir. Li Beyarê Beyarê Sûriyê êrîşên DAIŞ'ê bi riya çandina mayîn û êrîşên li dijî nuqteyên hêzên hikûmeta Şamê dewam dikin. Di heman demê de balafirên şerên Rûsyayê herêmên çeteyên DAIŞ'ê lê ne bombebaran dike. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Hesên Emir Ebdulhiyan çû paytexta Rûsya Moskowê. Li gorî medya Îranê Hesên Emir ji aliyê balyozê Îranê yê Moskova û rêyedarên Rûsyayê ve hatiye pêşwazîkirin. Tê payîn civîna salane ya wezîrên karên derve yên welatên Deryaya Xezarê jî Xezerê jî bi tevlêbûna Wezîrê Karê Derve yê Îran, Rûsya, Kazakistan, Azerbaycan û Turkmenistanê pêk bê. Li gorî heman çavkaniyê wê di civînê de mijarên ewlekarî, pêwendiyên aborî, bazirganî, enerjî, veguhestina deryayî û çend mijarên din werin destgirkirin, destgirtin. Hêjayî gotinê ye piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetê welatên Deryaya Xezerê, Rûsya, Îran, Kazakistan, Turkmenistan û Azerbaycanê ji bo diyarkirina statuya Xezerê dest bi danûstandinan kirin. CENTCOMê got, 76 caran êrîşê baregehên Amerîkayê hatiye kirin. CENTCOM têkildar êrîşên li Iraq û Sûriyê li ser baregehên Amerîkayê hatine kirin daxuyaniyek belav kir. Diyar kir ku ji 17 cotmeha 2023 ve 76 caran êrîş bi riya mûşek û balafirên bê mirov li ser baregehên Amerîka yên li Iraq û Sûriyeyê pêk hatine. Her wiha diyar kir ku wan bersiva hemû êrîşan daye û ji niha û pê ve jî ew bersiva wan bidin. Di dewama daxuyanê de hat diyarkirin herî dawî sibeha roja sisiyê Kanûnê ji nava xaka Iraqê bi 15 mûşekên 122 milîm êrîşî baregeha Amerîka ya li bajarokê Rimêlan ê li Rojavayê Kurdistanê kirine. Hat gotin di êrîşê de tu ziyanên canî û madî çênebûne. Hêjayî gotinê ye piştî destpêkirina şerê navbera Hamas û Îsraîlê, baregehên leşkerî yên Amerîka yên li Iraq û Sûriyeyê bi riya moşek û balafirên bê mirov tên hedefgirtin. Koma bi navê Muqamewey Iraqê berpirsyariya piraniya van êrîşan girte ser xwe. Di rojnameyên Erebî de geşedanên li Xezayê û darbeyên Amerîkayê li dijî komên Iraqê derkete pêş. Rojnameyên Erebî vê sibehê behsa rûdanên li Xezayê, bandorên wê li ser Iraq û herêmê û planên pêşerojê yên Îsraîlê kirin. Rojnameya Şerq El Ewsat têkildarî geşedanên li Xezayê nûçe weşand. Di nûçeya xwe ya ku Agahiyan dispêre dezgehên çapemeniya Amerîkayê de diyar dike ku Îsraîl plan dike tunela li Xezayê bin ava Derya Spî bigire. Ji bo ku şervanên tevgera Hemasê jê derkevin. Rojnameyê destnîşan kir ku artêşa Îsraîlê navîna meha borî bi cihkirina hilmijên mezin ê navê li bakurê kampa El Şatî ya li Xezayê bi dawî kiriye. Derbarê rewşa li Iraqê de rojnameya El Erebî El Cedîd diyar kir ku Amerîkayê di çarçova bersivdayîna êrîşên li dijî navendên wê de avahiyeke li herêma El Seîdat a li derdora Cirf El Saxir li başûrê Bexdayê di 22 Mijdarê de bombe kir. Rojnameyê ragihand ku di bombebaranê de werşeyeke çêkirina balafirên bê mirov bi temamî hatiye rûxandin. Ev werşe ya koma Ketaê bi Hîzbullahê ya Iraqê ye. Li gor rojnameyê îhtimal heye ku Washingtonê hedefgirtina bernameya balafirên bê mirov ên komên çekdar ên Iraqê kiriye nava lîsteya xwe. Rojnameya El Cumhuriyê jî destnîşan kir ku Benyamin Netanyahu dizane Washington ji vê bêtir fişarê lê nake ji bo ku şerê li Xezayê rawestîne. Ji ber wê li gor rojnameyê dê projeyekê pêşkêş bike ku hêvî dike pêvajoya wê ya yekemîn dawiya 2024 an ango bi bidawîbûna serokatiya Joe Biden xilas bike. Ev wê bi xwe re rastiyên din li Xeza û Şerîdê re bîne. Rûsya 41 balafirên bêmirov ên Ukraynayê li deryaya Azov û Qirmê xistine. Wezareta Parastina Rûsyayê ragihand ku pergala hewayî çar balafirên Ukraynayê xistine erdê û du jî li ser derya Azovê tune kirine. Wezaretê di daxuyanê de got, 5 Kanûnê hewldaneke Kîevê ya pêkanîna êrîşan bi balafirên bêmirov li dijî Rûsyayê hate têkbirin. Pergala parastina çar balafiran xiste erdê û du jî li ser derya Azovê bêbandor kir. Beriya wê jî wezaretê gotibû ku Ukraynayê duşem bi şev hewl daye êrîşeke bi balafirên bêmirov pêk bîne. Lê pergala parastinê 22 balafirên xistin erdê û 13 jî li derya Azov û nîvgirava Qirmê bê bandor kirine. Rayedarên Ukraynayî gotin, hêzên Rûsyayê doh êrîşên xwe li dijî Avdika zêde kirine û artêşa Rûsyayê ber bi rojhilatê Ukraynayê ve pêşketina xwe didomîne. Berê guhdarê jî me nûçeyên saet 12 yên nîvro pêşkêş kirin heta saet çardan di xweşiyê de bimînin.